Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyo Rya Teze dest bernamaya xwe Civak û Seyset dike. Ji bernamaya Civak û Seyset ya Radyoyê Rya Teze ji bajarê Moskwayê ez Bêla Stûrkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û seysetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Seyset yên ku weke 30 û 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Gudarên hêja, mijara bernamaya Civak û Seyset ya îro ye derbarê pêvajoya siyasî ya li Herêma Kurdistanê, nakokiyên li dor pêkanîna hikûmeta nû li Herêma Kurdistanê û daxwaz û şertên YNKê ji bo pêkanîna kabîneya nû, herwiha danûstandinên navbera pdk û YNKê, paşeroja herêmên Kurdî li Sûriyê, hilbijartinên giştî yê 31 Adara 2019 Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê û herwiha pirsên din yên rojane. Bernamaya Civak û Seyset ji bo zêdetir zelalkirina van pirsan û mijarên din yên rojane, mêvandariya Birêz Elî Evnî Seysetmedar, endamê Encûmana Serokatiya Partiya Demokrata Kurdistanê kir. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasîya ve bidim jînenîgariya mêvanê bernamayê. Elî Evnî kî ye? Elî Evnî sala 1967 bajarê Zaxo yê Başûrê Kurdistanê ji dayik bûye. Sala 1975an digel malbeta xwe û malbeta Mistefa Barzanî dema şerê Başûrê Kurdistanê û rejîma Baasê derbazê Îranê bûn. 16 salan Komara Îranê man. Sala 1991an dema serhildana gelê Kurdistanê dijî desthilata Iraqê vegeriyan Başûrê Kurdistanê. Elî Evnî li Îranê lîseya beşa aborî temam kir. Piştî vegerandina li Başûrê Kurdistanê li Unîversîteya Selhedînê ya Hewlêrê beşa edebiyata Kurdî xitim kir. Piştî vê Birêz Elî mastêra edebiyata Kurdî ders danî. Pir sala li Unîversîteya Duhokê dersbêjiyê dikir. Sala 1985an bû endamê Encûmana Serokatiya Partiya Demokrata Kurdistanê. 1993 salê bû endamê Serokatiya Yekitiya Xwendkarên Kurdistanê. Sala 1998an ser cihê Sekretarê Yekitiya Xwendkarên Kurdistanê hate hilbijartin. Wê demê Birêz Elî Evnî herwiha berpirsê Liqa 20 ya Partiya Demokrata Kurdistanê Şêxanê bû. Elî Evnî zevicî ye, pênc zarokên wî hene û digel malbeta xwe li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dijî. Birêz Elî re ji Stûdyo Radyo ya Teze, bajarê Hewlêrê ya paytexta Herêma Kurdistanê re em bi radyo telefonê hatin girêdan. Birêz Elî ez birêz hurmeta xwe û xêratina te dikim bernamaya civak û siyaset û gelek spas ji bo derfeta hevpeyvînê. Spas bo we jî roja we bi xêr. Birêz Elî, yekemîn pirsa min ev e, di nava hefteyekê de şanda Partiya Demokrat ya Kurdistanê û Yekitiya Niştimanî ya Kurdistanê du caran civiyan û derbarê pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê gotûbêj kirin. Lê mixabin îcar jî her du partî negihîştin rêkeftineke dawî. Dîsa biryar hate dayîn ku civînên pdk û YNK ser mijara pêkanîna hikûmetê berdewam bin. Ser hilbijartina 30 Îlona 2018 şeş meh derbas bûn. Lê li Başûrê Kurdistanê hîn hikûmet çênebûye, ev şeş meh in civîn li ser civînan çêdibin lê hîn negihîştine tu encamekê. Cenabê te jî endamê şanda PDK'ê bû Kek Elî, ev êdî civîna çenda bû navbera PDK û YNK'ê. Her kes dizane YNK astengan ji pêkanîna hikûmetê re çêdike, eyane ku tunebûna kabîneta wezîran zirareke mezin digihîjine herêmê û ji bo îmîca Herêma Kurdistanê li ber çavên dewletên cîhanê ev ne baş e. Ev proseyê çira qas egle bû û cenabê te vê proseyê çawa dinirxîne? Belê. Silav bo guhdarên radyoya we bo hemûyê ku me dişopînin. Hûn dizanin hilbijartinên derbasbûyî de Partî Demokratî Kurdistan û hevpeymanên xwe ji nîviyê zêdetir deng anîne. Yanî Partî Demokratî Kurdistan ku koalîsyon digel sosyalîst heye, digel lîsta Turkumanan heye, digel lîsta Ermenî û Keldanî yan Xrîstiyanan heye, digel wan niha ji nîvê zêdetir e. Ji aliyê hejmarî ve dikare hikûmeta xwe pêk bîne. Digel hindê re jî. Bizava Goran ew jî niha digel partiyê de di rêkeftinê de ne. Belê. Yanî vê gavê pitir, gelek pitir ji du li ser sêyê denga di destê partî de ne. Ema ji aliyê pratîkî de hûn dizanin mixabin ji sala 92 û vir de rewş bi awayekî hatiye ku Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan li ser herêmeke cografyayî mîna Silêmaniyê desthilatdariya wan heye û hêzeke eskerî jî heye. Ji wê em dizanin ger hikûmet bê Yekîtî Nîştîmanî bê pêkanîn ê bikaribin kêşe û aloziya çêkin nava Kurdistanê de. Wê ku Kurdistaneke bihêz çêbibe, aramî di Kurdistanê de hebe. Em zêde me bizava xwe kir û bizav dikîn hetanî vê gavê jî firsetê dî jî li ber destê me ne. Em kar dikîn ku Yekîtî Nîştimanî nava hikûmetê de be. Bê Yekîtî Nîştimanî hikûmet tê pêk anîn lê li Yekîtî Nîştimanî di dervey hikûmeta Kurdistanê de alozî û problema bo astengîya bo hikûmeta Kurdistanê çêkir. Ji wê bi heqîqet ew danûstandinên ku me digel Yekîtî Nîştimanî dikirin Partî Demokratî Kurdistan zêde cidî bû û hemû ew tiştên ku wan dixwastin me bi wan cêbecî dikirin lê her car ku em diçûn carî tiştên nû dihatin pêş û daxwazên zêdetir dikirin. Me dît yanî bi vî awayî corek ji rêznegirtin encamên dengên xelk jî çêdibe yanî ewa milet jî hesab dixwaze dibêje ku me deng da hûn çima carî fîftî bi fîftî yan 50 bi 50 dikin. Em ê doxê xirabê 50 bi 50 em wê derbas bikin. Nabe nîvî bi nîvî be nexwe dengan bo çi ye. Ji wê me got em tesîra encamên dengdanê divê di pêkanîna hikûmeta Kurdistanê de diyar be. Bi heqîqet Yekîtî Nîştîmanî bi sê kêşeyên xwe hene. Yek li Silêmaniyê de nemaye hêza yekem ya bila bêjin nîviya Kurdistanê destê wan de nemaye niha Goran dijberî wan in, Komela Îslamî deng tîne, Yekgirtû deng tîne, Partiyên aliyên dî deng tînin. Bes pêçewanê û yan vajiya herêma bila bêjin zer ew zona zer ya ku Partî Demokratî Kurdistan tê de baladest e û dengê wê teqrîben hemû yê Partî Demokratî Kurdistan. Ji wê dengê wan kêm bûne, 21 kursî hene lê reftara wan, hereketa wan li 50 û zêdetir xwe dibînin. Ev jî welê dike ku balansa yan reftarî û rêkeftinê bê alozkirin. Yekîtî nava xwe jî da piştî ku rehmetî Mam Celal Talebanî wefat kir, malavayî kir. Corek ji aloziya serokatiyê û biryarê jî di nava Yekîtî de heye. Mirov hest dike ku Mam Celal navenda biryara Yekîtî Nîştîmanî bû, wî dikarî gelek Mesûd gelek problema çareser bike. Di nemana wî de ev valatî jî çêbûye. Yanî balên wan a eva grûpê malbata Celal Talebanî heye, grûpê Kosret Resûl heye, grûpê Mela Bextiyar heye, grûpê Berhem Salih heye. Her yekê jî berjewendiyên xwe Belê, belê. dixwazin ama jî aloz bûye ew wergirtina vê biryarê. Di roj berê vê fraksiyona PDK'ê li Parlamentoya Kurdistanê gel Tevgera Goranê û çend aliyên din yên siyasî projeyasaya aktîvkirina Serokatiya Herêma Kurdistanê yanî ji bo hilbijartina Serokê Herêma Kurdistanê îmze kir û dîsa Yektiya Niştîmanî Kurdistanê, Yekgirtiya Îslamiya Kurdistanê, Nifşê Nû, Komeleya Îslamiya Kurdistanê îmze ser vê projeyasayê nekirine. Her çiqas ez dizanim heta roja îro YNK'ê kandîdatê xwe ser posta serokê parlamentoyê kifş nekiriye. Daxwaz û şertên YNK'ê ji bo pêkanîna kabîneta nû yanî çi ye kes e, çi dixwazin? Belê bêguman ew diviya bû ku gelek zûtir hikûmetê pêkanî û ev hemû aloziye hem jî hem li ser lûka navxweyî li ser astê navxweyî xirab miletê baweriya wan bi hilbijartina namîne hem jî astê derve jî miletên dinyayê welatên dî hurmeta Herêma Kurdistanê ku lazim nikarin bigirin ku em nikarîn problemeke eva nava 24 saeta de ne nava heftiyekê de problem çareser dibin yê pêkanîna hikûmetê me şeş meha Belê, belê, şe. nîşan dide ku astengî di nava me de hene. Di heqîqet partî û aliyên siyasiyên dî dixwazin serokê Herêma Kurdistanê serokekê bê desthilat be, çi desthilat tê de nebin. Em jî dibêjin eger serokê herêmê desthilat nebin, nexwe çima me serokê herêmê hebe? Belê. Divê serokê herêmê hebe û serokatiya herêmê bike bi duristî. û serokê hikûmetê jî hikûmeta xwe birêve bibe. Ema ji bo me dixwast gelek bizav digel Yekîtî Nîştîmanî kirin ku ji bo bikarxistin yan çalakkirina yasaya serokatiya herêmê ku di demê Kak Mesûd de hat rawestandin ew yasa cardî vegere parlaman çalak bibe serokê herêmê bê çêkir. Demkî Kak Nêçîrvan Barzanî kandîdatê me ye bo serokê herêmê. Ew ê bibe serokê herêmê hetanî ku em zagon yan maçe zagon e ana yasa yan yasaya bingehîn. Belê, belê. Ew ê em çê bikîn bo Kurdistanê. Vî çaxî di anayasayê de yan di makezagona Kurdistanê de çawa biryar hate dan yan çi mekanîzmek bo danana serokê herêmê hat pesendkirin, vî çaxî em ê bi goreyî wê anaya yan makezagonê serokê herêmê xwe hilbijêrin. Evan nedixwastin bêne ber vî barî û ev rastî jî tirsek li wan ketiye ku hemû xelekên deselatê dikevin destê. Ez bo we gudarê we ron bikim, 45 ciyên parlemanê yek jî hevalên sosyalîst, Partiya Sosyalîst Demokrata Kurdistanê digel me yek koalîsyon, yek fraksiyon pêk anîne. Hevalên lîsta Turkuman, Turkumanên Kurdistanê pênc kursiyê wan hene, Xirîstiyana jî şeş kursiyê wan hene. Ev e 11 a digel Partî Demokratî Kurdistanê. Yanî em bi tenê bi van em dikarîn hikûmetê çêkîn. Îzafeyî wê Goran jî hatiye li gel me. Bi borîna ger Yekitiya Niştîmanî dîsa li hev nekirin wê çawa be? Hûn nêrîna min dixwazin. Diviyabû hevalên Yekîtî Niştîmanî gelek gelek vê bi normal werbigirin eger were nava hikûmetê de bi xêr bên eger ne opozisyoneka normal wekû welatên dinyayê em jî hînî demokrasî û hînî jiyaneka hemdemî û serdemî bibîn wekî miletên dinyayê tu vê carê derneketî keremkin bo cara bê têkoşana xwe bike belkî cara bê tu bibî 60 tişta bê. Ema vê carê diviyabû bihêlin û aramiyê û deselata Silêmanî jî radestê hikûmetê bikin. Lê te rastî divê di hilbijartinên çûyî de Goran dengê piranî anîn 24 kursiyê wan hebûn, Yekêtî Niştîmanî 17 kursiyê wan hebûn, vêca jî nehêştin Goran bibin parêzgar, nehêştin bibin mudîr, nehêştin yanî Silêmanî radestî partiya yekem nekirin. Hêja dawê ku me quwet heye, me esker heye, me pare heye, me îmkanat heye, nehêştin Goran rolê xwe bidin. Em vê gavê jî dibînin ew ê dibînin ku ew ê bikaribin li Silêmaniyê eger nava deselatê de nebin bikarin aloziyê çêkin. Ewa ku miletê me jê dilê wê rehet nîne ev e. Birêz Elî dîsa pirsek va yanî Kerkûk beşeke girîng ya mada 140 ye û rewşa piştî 16 Cotmeyê tê gotin ku şikir ber başiyê ve diçe û piştî serdana Serok Barzanî ji Bexdayê re hevdîtina wî Serokwezîrê Iraqê yanî ser pirsa Kerkûkê Hewlêr û Bexda nêzîk bûne gel û helwesteke hevbeş hatiye danîn rewşa Kerkûkê îro çawa ne Birêz Elî? Wela mixabin Kerkûk bajarekê dagîrkirî ye, hatiye dagîrkirin, îşgalkiriye ji aliyê esker û Heşda Şe'bî yanî mîlîşyayên Şîe û rewşa wê qanûnî nîne, parêzgarekê neqanûnî li ser hukm dike û ew rew jî guneha wê jî dikeve dest stûyê xiyanetkarên 16 Cotmê belê. Ew bûn sebeb vê gavê em bizav dikîn belkî digel Adil Ebdulmehdî vê hereketê bikîn daxwaza me ew e ku esker mîlîşya ji bajêr derkevin, îdareya bajêr bikeve destê polîsê federalî, parêzgarekê medenî yê qanûnî ku civata parêzgahê ya Kerkûkê bi xwe hilbijêrin danên ew bibe parêzgar. Em digel li ser vê şol dikîn, niyetên Adil Ebdulmehdî baş in, lê mixabin Adil Ebdulmehdî ewqas bihêz nîne ku bikaribe derheq mîlîşya û esker û partî û layenên siyasiyên ku ev şerê dagîrkirina Kerkûkê kirin derheqî wan derkeve. Lê bizavên baş hene, niyetên wî jî baş in, em dibînîn ku hewldanên xwe dike. Em bi hîvî ne ku di rojanên bê de pêşveçûn digel Iraqê birêve biçe, çi ku Iraq jî macî ciwanan heqîqeta Kerkûkê jî yanî eger Kerkûk yek Kurd tenê jî tê de be dîsa jî Belê. Pirsa çareserkirina van hemû pirsgirêka pêwîstiya yekrêziya navmala Kurdî heye lê mixabin ev yekrêzî tune ye. Lema jî îro hemû dera qas pirsgirêk û nakokî çêdibin mixabin. Hefteyeke berî niha li Şengalê û nêzîk sînorê Iraq Sûrê di navbera hêzên YBŞ û hêzên Artêşa Iraqê de şer derketibû û di wî şerî de şer de aliya kuştî û birîndar hene. Hebûna PKK li Şengalê cenabê te çawa dinirxîne û pozîsya hikûmeta Iraqê derbarê vê pirsê de çi ye gelo? Ez bo guhdarên radyoya we bêjim ku mixabin PKK li her derê heye tenê li wê qada ku divê xebatê jê re bike li wê derê tenê ye. Niha here li Rojhilatê Kurdistanê pêşiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê digire şerê wan dike. 300-400 gund belkî zêdetir jî gundê me dagîr kirîne, nahêle miletê me biçe ser gundê xwe 40,000 gund jî pitirin. Nahêle milet biçe ser gundê xwe cotkariya xwe bike, perş û tewalê xwe îdare bike, jiyana xwe çêke berdewam miletê me û gundê me wêran dibin. Di me şerê wan û Tirkan de. Li Rojavayê Kurdistanê bûne sebeb ku aloziyek çêbû nehêştin Kurd bi xwe çi rêkeftina ne digel Rûsa bikin, ne digel Amerîka bikin, ne digel opozisyona Sûriyê bikin, ne digel dewleta Sûriyê bikin. Bûn wekîlê dewleta Sûriyê. Ez vê gavê jî nizanim huzûra PKK li Şengalê çi ye, çi dixwazin li wê derê, çi dikin li wê derê. Lewma. Vî wextî de leşkerê Iraqê ew anîn kirin çetê xwe û şerê me kirin bi wan. Hatin ew dir girtin, çiqasî me daxwazê kirin me neyêxin şer, me neyêxin şer, niha ketine şer Iraqê wan derxîn. Eger dewleta Îran muhtacî wan nebe, eva hinek girêdayî dewleta Îranê ne ew rol rolê hîlala şîî. Bo çêkirina hîlala şîî wî rolî digêrin. Yanî xeta ku ji Îranê tê, tê Qesrî Şîrîn, tê Xaneqîn û tê Kerkûk û tê Mûsilê derbazî Sûriyê û Lubnanê dibe, ew ê wê xetê bi wan diparêzin. Nexwe çi îşê Kurdan wê dirê nîne bi taybetî yê PKK'ê. Ew bûne sebeb ku miletê me yê Şingalê jî newêrin birevin biçin ser cihê xwe û rewşa asayîkirina Şingalê jî dereng dikeve. Ev pirs ew e ku pkk şerê xwe bibe meydana Bakurê Kurdistanê yan jî di nava cergê Tirka de şerê wan digel dewleta Tirka ye. Vê gavê tên li gundên me, ciyên me pêşiya me digirin, pêşiya gundiyê me digirin, şer bi me dikin. Ya û ma em dagîrkerê Kurdistanê ne, em Tirk dagîrkerê Kurdistanê. Kerem kin herin Diyarbekirê azad bikin, Wanê azad bikin, Mûşê azad bikin, Qarsê azad bikin, Urfa azad bikin. Van dirana azad bikin. Hûn çi dikin li li Rojhelatê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, Dîsa. li Qefqazya, li Rûsyê hûn çi dikin? Berî çend roja dîsa firokeyên şer yên Tirkiyê çayê Qendîlê dane ber bombeyan û ev gund digihîjin Başûrê Kurdistanê. Dîsa hikûmeta Iraqê Kurdistan çima bêdeng man? Ez bi we bêjim, ji bo em bêjin hindî ba ye, hindî baran e ji emrê befrê kêm dibin. Bo Tirka, bo Ereba, bo Farisa her çawa li me bê xistinê ji Kurda kêm dibidin. Ha Iraq lê bixin, ha Tirk lê bixin, ha Îran lê bixin ew çima nerazî bin? Ew bi hemiya dijminê xwe dibînin. Em xwe yek û yek nabînin. Em Kurd, em jî dijminê serê xwe ne, ew jî dijminê serê me hemûan e. Diviyabû ku şûna ku pkk baregayên xwe bîne Başûrê Kurdistanê diviyabû vê gavê şerekê bê yeman birba Bakurê Kurdistanê. Yan birba nav bajêrên Tirkan. Rewşa ekonomiya wan aloz kiriba, turîzma wan şikandiba. Ne bên bê dirê gundiyê feqîr li ser gunda memnû bikin. Xawê ji Kurda distînin. Gumrik û vêrgiyê ji alemî didin. Serê pazê xelkê para jê distînin. Yekê biçe pazê xwe bibe çiyê bibe çerandinê, bibe çêrê rêya wî digirin. Yekê feqîr barekî ji bi xwe dibe Kurdistana Îranê yan bibe Rojhelatê yan bîne Başûrê jê xerîbê distînin. Nahêlin milet bi xwe ticareta ser sînor evê gundiyê nêzîk bi xwe bazirganiyekî bikin. Çend roj berî vê Washington yanî ragiyan ku dê piştevaniya Iraqê bike ji bo jinavbirina DAIŞ'ê û başkirina rewşa Êzidiyan û Mesîhiyan. Tu çi dibêjî vê derbarê de gelo yanî ewana vê sozê xwe bînne serî? Bi rastî jî Kurdistaniyan rolekê gelek gelek mezin dît. Eger ku me şerê daiş nekira û me daiş neşkandiba, niha diviyabû li derûdorê Moskoyê şerê DAIŞ'ê bikirana. Diviyabû vê gavê li welatên Ewropî şerê DAIŞ'ê kiribana. Şer me hemû li vê derê kir û me li vê derê şikandin û me heybeta DAIŞ'ê şikand. Eme cara yekê nîne di dîroka ereban de dewleta xurafe û pirra wan bi destê me tê şikandin. Eve çendîn car a Kurd dibin sebeb dikarin dewletên wan a bişkên. Vê carê jî dewleteka virya wan a hate şikandinê û divê dinya memnûnî Kurdan bin. Mixabin kêmtirîn qenciya me dan me. Vê gavê jî dîsa jî eger ku bixwastana nê wexta ku Şengar, Kerkûk, Mexmûr hat dagîrkirin hem Amerîka li ser razî bû hem jî Brîtanya li ser razî bû hemû li ser razî bû. Lewma jî ewqas sozê bi dev hatine danê em em hîvî dikîn ku gundên me ava bikin em hîvî dikîn Belê em jî hîvî dikin em ê bibînin. Lê dikin hetanî vê gavê bi pratîk tiştek nehatiye kirin. Bo posta Serokkomarê Iraqê wek Kurdekî Berhem Salih hat hilbijartin. Yanî civaknas û nivîskar Doktor Îsmaîl Beşikçî li ser hilbijartina Berhem Salih wek Serokkomarê Iraqê gotibû, bawer nake ku bo Kurdan karekî sûdmend bike. Ereba ev hilbijartin, Serokkomarê Ereban e, Serokkomarê Hikûmeta Iraqê ye. Tu çawa difikirî Berhem Salih dê mafê Kurdan biparêze? Berhem Salih tevî pirsê pêkanîna kabîneta Herêma Kurdistanê dibe gelo? Belê, ez ez ji we pirs dikim, eger Serokkomarê Rûsyayê Kurd be, bi halê Kurda ferq dike? Ew serokê Kurdan dibe, ew serokê Rûsan dibe? Ew ne serokê Kurda ye, serokê Iraqê ye, we nikare tiştekî we nexwaze jî tiştekî bike. Em hîvî dikîn ku bikaribe tiştekî bike. Ema ne ji ber wê ku Doktor Berhem zilamekî xirab e. Ji ber wê ku sîstema dewleta Iraqê wesa ye. Tu çî di wê derê bikî serokê herêm, serokê komara Iraqê yê nikare tiştekî bo Kurdan bike. Sîstemê wê wisa ye. Niha serokê komara Azerbaycanê Kurd e. Îlham Elîyev Kurd nîne, Kurd e. Em hemû dizanîn Kurd e. Bînalî Yildirim serokê hikûmeta Erdogan Kurd e. Ka çi dike ji Kurdan re? Pirrî wezîrên Erdogan Kurd in. Çi dikarin bikin ji Kurdan re? Nikarin qet tiştekî bikin. Sibê hilbijartinên giştî yên Tirkiyê wê derbas bin û rewşa azadî û mafê mirovan li Tirkiyê pir xirab e. Rêvebir û alîgirên partiyên demokratîk ya gelan jî bi sebeba propagandaya pkk dikin têne girtin. Rewş her roj berxirabî diçe. Bi nêrîna te piştî hilbijartina pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê û rewşa siyaset û siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê cenabê te çawa dinirxîne? Li gorî te siyasetmedar, partî û rêxistinên Kurd yên Bakur divê helwestên çawa nîşan bidin? Di hilbijartinên cara yekî ya çûyî de HADEP 81 kursî anî. Me hemûya hizir dikir ku HADEP'ê bibe şirîkê çunku Erdogan muhtacî HADEP bû yê biba şirîk. Lê her zû HADEP got em şirîkatiya Erdogan nakin. Wî çaxî dikarîbûn daxwazê ji Erdogan bikin em şirîkatiya we dikin lê divê hûn van yasayan bo me reformete bikin, tê de reform bikin. Mixabin Erdogan rûştiye hinekî xwe bihêztir dibîne û dest daye guhartina yasayan, dibêje Kurdistan jî nîne. Berê ve got Kurdistan heye, digot Diyarbekir cihê Kurdistan nîne. Her kes Kurdistan dixwaze bila biçe kuzey Iraqê, biçe bakurê Iraqê, Kurdistan li wê derê ye. Yanî nîşan dide bi mexrûrî, bi xurûrî, bi difinbilindî, bi pozbilindî tam serederiyê dike, xwe bihêz dibîne. Lewma jî em bawer nakin gelek guhartin di siyaseta Tirka re çêbe. Baş be ku Kurd dengê xwe bikin yek û stratejîya siyaseta xwe di Tirkî de yan li her aliyekî Kurdistanê de diyar bikin. Ew jî yekîyetiya mala Kurdan ku çawa li başûrê bêserûber e li bakurê xirabtir e jî. Serokê Amerîkayê Donald Trump pestê bi dawî hatina DAIŞ'ê dide. Operasyona kontrolkirina bahozê DAIŞ'ê Dêrezorê dibê êdî temam bûye. Şervanên Hêzên Sûriyê Demokratîk dibêje çeteyên DAIŞ'ê nikarin wek berê berxwe bidin. Yanî tu çawa difikirî DAIŞ dikare dîsa vegere gelo? Kontrola cografî dem herêma ke cografî di bin destê DAIŞ'ê de nema. Rast e bi nav dewlet dewleta wan nema. Lê rêkxistina wan heye û gelek jî çalak e. Ew ê bikaribin nava ereba de dîsa jî hevala bi xwe peyda kirin û bi qonaxên bê de xwe. Heval hene, xeber hene ku dibêjin hevkariya Hêzên navdewletî dixwazin hinde kampa nava Iraqê de çêkin û diyar e Iraqiya qebûl kiriye ku êxsîrên DAIŞ'ê û malbatên DAIŞ'ê nava kentê nava xwe de. Min zanyariyên hosa bi dest ve anîne. Hêj exbarên 100% rast nînin lê wesa diyar e ku hikûmeta Iraqê razî bûye hinde kampa li nav bajarên Iraqê de bi wana çêkin, malbatên DAIŞ'ê û DAIŞ'iyên ku peşîman bûne bêne nav wan kampan de bimînin. Eva nîşan dide di wan kampan de wana xweyî bikin, careke dî perwerde bikin. Belê, belê. Bihêz dikevin. Rojavayê Kurdistanê diviyabû ji serê ewilî jî me digot divê hûn rêkeftinekê digel Bişar Esed bikin yan jî digel opozisyonê bikin. Tê gotin mijara avakirina dadgeheke navdewletî ji bo dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê tê gotûbêjkirin û ji aliyê xwe ve Rêvebirê Xweser gelek caran daxwaz kiribû ku ev çekdarên biyanî yên DAIŞ'ê tevî malbetên xwe bo welatên xwe bêne wegerandin lê welatên van ev qebûl nakin. Belê bêguman eger ev her kes heqê xwe wernegirin di dadgehan de ev ê car vî rêxistinê xwe nû bikin û bibin navendên pêşkêşkirina hêza mirovî bo bo DAIŞ'ê fundamentalîst. Berî demekê agahîke bêş me bihîst Kek Elî, derdora serê 50 jin û keçên êzdî hatibûn jêkirin û bajarokê Baxozê yê Sûriyê termê wan hate dîtin. Kek Elî, çima hikûmeta Iraqê berpirsyartiya xwe hemberî hemwelatiyê xwe pêk nayîne? Gelo hikûmeta Iraqê rewşa kesên hatine revandin zelal kiriye û weke 70 gorên komî hatine dîtin, berî çendekî tenê komeke gorî hatibû vekirin û lêkolîn kirin. Gor cenabê te saziyên navnetewî, neteweyên yekbûyî û nûnerên dewletan Iraqê û li Sûriyê ji bo rizgarkirina dîlên destê DAIŞ'ê de kar dikin gelo? Mixabin di rewşa îroyîn de barîleka petrolê hemû cîhanê û hemû Kurdistanê tîne. Elaqatin berjewendiyên aborî yên van welatên dewrûber û barîleka petrolê ji canê hemû miletê Kurdistanê giringtir e. Me hê jî ne nikariye dewleta Iraqê qane bikîn, razî bikîn ku peywendiyên nêvdewletî de pîvanên wan her tiştê wan ekonomî û berjewendiyên aboriyên qe bo van welata giring nîne, tenê mesela mafê mirov û serjêkirina pêncî yan wêrankirina Helebçe yan Enfal yan yan qirkirin û nehêştina nasnama miletekî. Bi qasî ku ew wextê barîleka ne petrolê dibînin gilîz bi devê wan de tête xwarê êdî milet xwe ji bîr dikin. Mafê mirov tenê bo wan dirûşmekê vala ye, divê gelê me neyê xapandinê, divê gelê me yekîtiya xwe çêke. Rêxistina xwe çêke, xwe bihêz bêxe, bi xwe riya xwe veke. Li ber bi gorey konvansiyonên mafên mirov û yasayên nêvdewletî em reftarê bikîn. Em hemû dema qurbanî ne. Hemû dema eva ku bi serê keç û jinên me yên Şingalî hatin li li Baxûze û 50 kesên ku ser jê kirîn, ew pêş her karesatên ku werin jî dîlan û dawat in. Divê miletê me vê bawer neke ku ew ê li ser van tiştan li ser me bi ciwab bê. Sala 88 e kîmya li me dan. Hem Amerîka hem jî Sovyetê digot derew e, kîmya li Kurdan nehatiye danê. Herin belgenameyên Sovyetê bibînin hûn li Rûsyê dijîn. Dewleta Sovyetê digot Kurdên xirabkar dibêjin kîmya li me hatiye danê. Dewleta Iraqê kîmya nedaniye. Nêvdewletî nîne bila neyê xapandinê. Ji bo wan barîleka petrolê, barîleka petrolê riha me hemû Kurdistaniyan tîne, ne tenê tîne. Hemû miletê me jî bê ser şerjêkirin, bo wan qe xemek nîne. Bi nêrîna cenabê te li pêşerojê ji bo Kurdên Sûriyê dê statuyeke bê dayîn gelo? Eger Bişar Esed wek mîna berê vegere nexî qet tiştekî nadin, pê gavê jî dibêjin, dibêjin hûn ê wan deveran radestî me bikin yan em ê bi quwet ciwab bistînin. Û ev wesa jî nîşan dide Tirk jî, Amerîka jî, Rûsya jî digel Yekîtiya Axa Sûriyê de ne. Û di vê navê jî de ne ne Rûs û ne Amerîka qet tiştekî wan a bo Kurdan di vê navê de nîne. Belê. Dawîhatina DAIŞ'ê ji me jî bê minet dibin, hewcetiya wan bi me namîne. Mixabin ez bawer nakim dewleta Sûriyê wê statuyê qebûl bike ya ku PKK li wê derê ava kiriye. Kek Elî dîsa siyaseta Rûsya û Amerîkayê ya pirsa Kurd û Kurdistanê de ji du heta îro çi qasî guhêriye fikra te yan guhêriye? Mîna berê ye mixabin yanî rehet divê li gorî xwe li gorî berjewendiyê me. Niha rewş wisa hatiye ku berjewendê Kurda û berjewendiyê Tirk çê Rûsya û Amerîka hatiye xalekê. Her du kêm zêde vê statuya ku li Herêma Kurdistanê piştevanî û destek didinê ew jî ne destekeke wisa ku em rabîn ser piya bi quwet bibîn. Tenê bimînîn. Yanî ew dixwazin Iraq hebe, Yekîtiya Axa Iraqê hebe, em hebîn bi qasî wê ku em bikaribîn wê balansa hêz li merkez çê bikîn, ha gorî Amerîka be yan gorî Îranê be. Xet wê derê ew ê me bikar bîn. Gelek spas Kek Elî, sala 2019 ji bo Kurdan encamên çawa derxe holê? Pêşbînî te çi ye? Li vê salê bi heqîqet xwedî tu dirûşmê me bo hevbijardinan Kurdistaneka bihêz bû. Em ê hemû hewlên xwe bidin ku bi rastî jî Kurdistaneka bihêz em ava bikîn. Hew kar dikin ku rêkxistina rêkxistinên Kurdistanî hemû di nava hikûmetê de bûn. Hûn dibînin ji şeş heyve hikûmeta me paş ketiye ji ber ku em dixwazin yekitî bi her qîmetê têve nava hikûmetê de be. Kurdistan bihêz be û mala me parçe parçe nebe. Çunku em hizir dikin di Rojhilata Navîn de guhartinên dî jî li ber dest in û guhartinê bên nava Rojhilata Navîn de. Gelek spas birêz Elî ji bo derfeta hevpeyvînê em zû dev ji derya sohbeta cenabê te bûn. Di kar û jiyana te de em serkeftina te dixwazin. Spas bo we jî bo guhên radyoya we bo hemû serkarên ku nava radyoyê de kar dikin xizmeteke bêhempa dikin bo hişyarkirina raya giştî ya Kurdistanê eva gelek baş e. Guhdarên ezîz bernamayê civak û siyaset ya Radyoyê re teze karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernamayê endamê Encûmana Serokatiya Partî Demokrata Kurdistanê Birêz Elî Evnî bû. Birêz Elî Evnî ji bajarê Hevlêrê ya Herêma Kurdistanê li ser xeta telefûnê bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Tûrkê ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernamayeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.